Du cara bûk siyar kirin. Daweta wekîl bû. Qewm û pizmam, heval û hogir mala wan de bereve bûn. Girmîniya defê bû. Qîz û bûk bi kincên miletiyê avaz avazî xwe xemilandibûn, ketibûn govendê û dilîstin. Dengê devçî dihat, şabaş dikire gazî. Zarê biçûk vî alî wî alî diçûn, direviyan, hevdu şa dibûn. Orta govendê de textê vekiribûn. Bi êmîş, çerez, îçikê ve xemilandibûn. Mêrê navsere dora texte rûniştibûn. Yek yek kas vedixwarin, hey jî pê re dîna xwe didane govendê. Bûk anîbûn peya kiribûn, lê hela neanîbûn nekiribûne govendê. Serdawatê çû bûk ji malê derxist anî kire govendê. Nêzîkî sazbende bû, pênçîlexek derxist bona şabaş kire ber komê devçî, simêlê xwe bada, bi çavekî xarazî hevekî pêşberî bûkê sekinî. Lê nihêrî paşê kubar kubar hat nava mîra dora texte rûnişt. Ser dawatî te çira xêliya bûkê hilneda, bira cimat bûkê bibîne. Yekî cihal gote ser dawatî. Min qestîka isa kir. Ser dawatî gotê. Ez bavê Xidir im, te tirê min tê berda? Naxêr. Hela tu kesî min re negotiye eva şaşiya te ye. Zanim, gotî xêlî bê hildanê, lê min hilneda. Zanî çira? Ez te re bêjim, tu yî cihalî xwe re hîn be, qema min. Wextê xêliyê hildim, gişkê bûkê binihêrin. Cihalet qere biqewime lîstikê şaş bike. Bira hevekî bilîze, şerma wê bireve, paşê ez ê xêliya wê hildim. Lê xwe ez xêliyê û ser çavan nahêlim. Wî çaxî çi qasî dikarin bûka min binihêrin. Şikir Xwedê qisûra wê tune. Bûkê rind lîst. Bejnê de orte bû. Xêliya sor ser sêrî. Ketibû destê Baltûzê û jinkê dilîst. Serê wê berdabû. Hela gera şabaşa temam nebû. Gava serdawatî ji ser texte rabû, nêzîkê bûkê bû, dest kire cêva xwe pere derxist, qilça xêliya bûkê da girêda û xêlî ji ser çavê bûkê hilda. Giçk zivirîn dîna xwe dane bûkê. Sifetekî gilover lê bû. Biriyê wê reşe tenik bûn. Bijangê wê dirêj bûn û neyseyî nêzîkê hev bibûn. Soro moro bibû. Xûdaneka sivik ser re avîtibû. Zanibû giçk lê dinihêrin. Lema jî şerm dikir. Qerefîla poz da jî tê bîjî sifetê wê re şer bû, issa lê dihat. Biskê wê badayî dirêj bû û rex sûret da berjêr daketibû. Devê wê çûk bû, pozê wê nayseyî ziravî dirêj bû. Eniya wê bel bû. Tê bêjî hinekê hatibû ji çava derbas bibû û siya bercênikê ketibû ser çava. Berjêr dinêrî. Her tenê car cara wextê baltûzê şaş dikir, nayseyî serê xwe mîl dikir. Aliyê wê de dinihêrî. Qaşê gistîlkê tiliyê de û bazinê zendê de ber tavê birq vedidan. Dezmaleka biçûk kiribû qewza destê xwe. Qilçê wê ber tiliya re derketibû. Dêrê wê giş kovekirî bû. Wextê dilîst hêdî hêdî vî alî wî alî dihejiyan. Dewsa şalikê dêrekî kovekirî bû û dihat nîvê dêre digirt. Sedefê ser êlekê dûr va mînanê kuliyê berfê qerqaş bûn. Guharê qupikiya zêr ber xêliyê re dihatine kifşê. Welle qîzeka delal e. Ser bextê min de be qisûra bûkê tune. Qîzeka layîqî wekîl e. Bi vî tehrî her yekî bi corekî bûk begem dikir. Xezûr Ahmedê Kal nêzîkî wê bû û çû riya. Xasî nenê jî Ji mal derket, heske dêz de hat ber reqisî. Nenê, tu çira isa ber Amed nareqisî? Yekî bi laqirdî gotê. Lê Amed bihîst û nêzîkî nenê bû, xwest dest to re bibe, lê nenê destê wî wê de da û xwest heskekê bide nava çava. Amed anca xwe da alîkî. Derba nenê pişt çû. Pirqîn kete cimetê. Amed careke mayîn bi reqas ber bi nenê çû, nenê heska destê xwe da ser wî dihejand. Nenê ziravê Amed qetand yekî bi ken gotê. Devçî û zirneçî serê govendê hiştibûn û hatibûn tanga Amed û Nenê. Qeydekî sivik lê dan. Tê bîjî helan didane Amed. Ew qestîka ber defê reqisî, kire çemê hesk ji destê Nenê derxist û xwest dest bavêje stû. Nenê hesk destê wî de hişt û ber bi malê revî. Kenê cimatê hêgor bû. Amed da pey. Ber derî ew girt û xwest paç ke lê Nenê ji dest derket û revî hindir. Pîrqe pîrqa cimatê bû, dikeniya. Mala te we be tu jina xwe jî nikarî serdawatî gotê. De wekî serdawatiyê min tu bî halê min jî ev be. Ahmed bi laqirdî caba wî da. Şayî bû, şa dibûn, laqirdî xwe dikirin, dikeniyan. Alîkî va jî dengê devçî bilind dihate bîstinê. Kê şabaş daye malî ava? Serê biharê û havînê bû. Hewa xweş bû. Ezmanî sayî mînanê tas bû. Tu pilte ewr nedatine kifşê. Bakî nerm dihat. Esra êvarê bû. Siya çiyê jî bere bere dirêj dibû. Tav ber bi roavayê diqulibî. Govend bi hemdî xwe dikişiya. Wekîlê me kanê qenayê kifşê. Serdawatî ji Ahmed pirsî. Pêhoftiya me çûne pey hevalê xwe. Gerekî niha hatibûna. Nizanim çi ra derengî ketin. Ahmed gotê. De tişt nake, cihal e. Dibe cîkî de çûbin. Em nan daneynin? Serdawatî jê pirsî. Zû nîne? Na, ancax jî pê re bigihînin. Wekî sana em herin bêjin kulfet, bira texte rast kin. Amed got, kete milê ser dawatî û ber bi malê çûn. Hetanî texte rast kin, bixemlin, wê êpêce wext derbas be. Dengê defê nedî kerkirinê. Bira lêkeve, qîz û bûk xwe re bilîzin. Em gerekê dawata wekîlê min rind derbas bikin. Kurê biçûk e, ezîzê malê ye. Dawata wî jî gere ezîz bê derbaskirinê. Xwedê siheta te re be, hetanî niha te her tişt ista derbas kiriye çawa dilê min xwestiye. Şikir te qisûr tê de nehiştiye. We bi xeberdan gihîştine ber derê wê otaxê kî derê wê nan bihata danînê. Tevayî çûne hindur. Careka mayîn dîna xwe kirine cîwarkirina texte, gotine neferê malê û meriyê xwe yê nêzîk, wekî texte rast kin bixemlînin. Derva gimîniya defê bû lê diket. Govend çiqasî diçû ew qasî giran dibû. Xêlekî şûnda texte rastkirî bû û her teherî xemilandî bû. Gazî mêra kirin wekî bên ser texte rûnên. Mêr dora texte rûniştin lê def û zirne derva man. Cihal nehatin, rûneniştin, derva man wekî bilîzin. Qeydê sivik pey hev dihatine guhastinê. Ber dengê def û zirnê xûna cihala hê hevraz Dawîd û dilîstin, dilîstin jê têr nedibûn. Xêlekê şûnda hatin gazê sazbenda kirin, birin hundir wekî ser texte şên kin. Cihê wan hazir kirîbû. Ewna cihê xwe de rûniştin lê derva qîz û xorta deng dilîstin. Wê otaxa mezin de cîkî azan nemabû. Çawa edet bû her tenê mîr rûniştibûn. Kulfet wir tune bûn. Gava ser dawatî dît wekî cime tam e, rabû şipiya, vexar salxiya sivik wekî ew dolebaşiya texte bike. Gişka hev re vexarin salxiya sivik. Kutasiyê sivik tas hilda û razîbûna xwe da cimata hazir, ji her textekî yek kifş kir komekdarê xwe, yek jî kifş kir wekî pirsa dengbêjê ve mijûl be. Pey wê yekê re ewî dîsa tasa xwe tijî kir, hîvî ji cimatê kir wekî ew jî tasê xwe dagirin, rabin şipiya. Û rabû şipiya. Cimat! Ewî got. Dinyayê de her tişt manîka wê heye. Eva şaya me îroyê jî bê manî nîne. Maniya vê şaya me ew e weke em îro du bext miraza digihîne hevdu. Her du gulê me şikir, gul ne hezkirî ne. Bira gulê edlagê, bextewariyê, xweşbextiyê bin. Bira eva şaya ber derê hazira gişka be. Mirazê me jî her du gulê me be. Salxiya bûk û zevê, salxiya bext û mirazê wan. Ez hêvî dikim em gişk hev re tasê xwe hildin. Cawdarî jî cem wekîlê me. Dolebaşî ha got dest bire beriya xwe, deh manatek ser ji nava pera kişand û berbirî sazbenda şand. Ser salxiya herd gulêd me de miqameka xweş lêxin gelî sazbenda. Cimatê hevra hevra dua bext û mirazê bûk û zavê kirin, wan ra bextewarî xwestin, Dolebaşî anegorî sozê te, gotin û tasê xwe welgerandin. Ji vî alî ji wî alî mêr radibûn, dest dikirine cêvê xwe, pere derdixistin ber bi sazbenda dişandin wekî ser eşqa bûk û zavê re miqamekî lêdin. Hineka jî pere sazbenda re dişandin lê hîvî dikirin wekî filan kes filan kilamê bêje. Devçî bi dengekî bilind dikire gazî wekî kê çiqas pere şandiye. Hemîka çend cara zêde dikir. Razîbûna xwe didayê paşê çav dikire zurneçî. Miqamekî kin lê didan wekî karibin navê gişka hildin û tembê wan biqetînin. Çawa sazbenda dengê def û zirnê ker kirin, dengbêja dest pê dikirin kulamê dixwestî bigotana. Lê her tim kin dibirîn. Wekî dengbêjê mayîn jî karibin xwestina cimatê biqetînin. Lê wekî yekî dirêj dikir, yê mayîn ber de dihat hîvî jê dikir, wekî nexeyde. Bendek ji kulama wî digot û pêra pêra derbazî wê kulama dinê dibû ku cimatê xwestibû. Ew ê yekê êpêce wext kişand. Xulese gişka kasê xwe vexwarin, sazbenda dengê def û zirnê birîn, dengbêja jî xwe ker kirin. Amed, Dolebaşî got. Ka wekîlî kî derê ye? Bila bê caba xwe bide. Ahmed berdîrî sekinîbû, wekî qulixî cimata rûniştî bike. Gava gotina Dolebaşî bihîst, çend gava pêş de hat û got. Dolebaşî te û cimata hazir bibaxşînin. Wele çend saet pêş de pê avtiya me çûne pey hevalê xwe, wekî bîne dawatê. Heta niha jî nehatine. Tişt nake camêro, Dolebaşî gotê. Tu bavê wî, îzna te heye caba kurê xwe bidî. Amed ber wekîl va caba cimatê da û hazira bi dilekê eşq û şa kêf dikir. Pey vexwarina salxîkî duda ra sivikê Dolebaşî ji cê xwe rabû, pê çengelê bi tulge xist, hazir dane kerkirinê. Û berbirî wan bû. Cimat, em giçk îro bona nêtekî vê derî berev bûne. Şikir, me nêta xwe anî serî, bûk û zava giyandine mirazê wan. Hergê hûn min re qayl in, em ê niha pêşkêşa bûk û zavê bidin. Wedê me hemin gelek heye. Em ê xwe re bikin, bixwin, hetanî sibê derbas kin. Hazir wê re qayil bûn, yek kifşkirin wekî topayî bike gazî. Ewî textê ber xwe vala kir, şereka sor xwest ser texte ber xwe raxist, cimetê dest pê kir topayî avît. Ewî yek bi yek nav didane rêzê û digot wekî kê çiqas avîke. Xulese topayî avîtin, kuta kirin, ew pere û pêşkêşê hatî nava wê şera sor de pêçan û dane Amed. Cimet rabû, xêlekî derketin derve bona texte temiz kin. Wexta texte temiz kirin, Dolebaşî careka mayîn cimet teklîfî hundir kir wekî kêfa xwe pêş da bibin. Cimet, Dolebaşî careka mayîn serkarkirina kêfê hilda destê xwe û berbirî hazira bû. Wadê me gelek heye. Marîfeta we kê çi heye bira vê êvarê nîşan de. Ez hîvî reca ji cimata maqûl dikim xwe nehevşînin. De tu hela berî gişka marîfeta xwe nîşan bide em jî çav bidine te. Ji ser textê jêrîn yekî lê kire gazî. Mala we û çira tu nizanî marîfet ji min dirije û yekî mînanê te ji ber xwe dibe? Ewî got û bû pirqîniya hazira kenyan. Ha xeber didan, laqirdî dikirin, kêf dikirin. Wextê yekî bixwesta salxîk vexwira, pêş da tembe dişande cem dolebaşî û heger ewî îzin bida, wê salxî pêk banya. Xêr ku nedida, hemîka nedida. Gişk gurra dolebaşî de bûn. Giliyê wî de radibûn, rûdiniştin. Hetanî îzin ji wî nestandana, tembê kulama jî nedidan. Çûk û mezin isa hatibûne terbiyekirinê û ew yek êdî bibû xeysiyet. Merikî isa dikirine dolebaşî, wekî gelek merî nas dikir û hirmeta wî gelek bû. Gelek cara wextê meriyê xerîb şayî de hazir dibûn, ser telîm torê wan ecêbmayî diman. Giş gora hev de yekî gudariya yekî dikir. Hezkirî çiqasî vexarî bûna, tu cara kêfa hev nediketin, yanê gilîkî sar hevdu re nedigotin. Edetê wê derê isa bû, wekî hetanî sibê gotî bikirana, bixwarana, derbas kirina. Sibê zû jî xweyê şayê kivab hazir dikir, texte ber dêrî dadanî, çend butulge araq datanî ser, kivab danîn. Tasek du du vedixwarin, xatirê xwe ji mala şayê dixwestin û diçûn. Dolebaşî gava digot wedê me gelek heye, ewa yeka ber çavê xwe hildanî. Salxiyat didane pey hev. Sazbend û dengbêj ber hev dihatine guhastinê. Şayî çiqas diçû ew qasî dikete qamê xwe. Carekê duda navbirî dane kêfê. Derketin derva dilîstin. Hetanî wan ber dêrî dilîstin, texte careka mayîn dihate tezekirinê û careka mayîn vedigeriyan rûdiniştin û kêf dikirin. Zûdava şev nîvî bibû. Ahmet qet carekê terka haziran neda. Ji hundir dernediket. Neçû. Difikirî, bira nebêjin topayê xwe berev kiriye, îdî mêvanê xwe nabe xayî. Ser linga qulixî wan dikir. Çiqas cara dolebaşê ew teglîf kir wekî nava cimatê de rûnê lê Amed û Kurava rûneniştin. Tişt nake, em borcdar in qulixî cimata maqûl bikin. Ewî digot û pala xwe dida dîwêr. Wexta dinihêrî ser texte kêmasiya tiştekî heye, çav dikire kura û wana pêra pêra çi lazim bû danîn. Wexta salxê xwe vedixwarin Amed beriya gişka pere dişand wekî salxa wî camêrî şîrin kin. Gelek cara jî wextê miqam lê dixistin ewî destê xwe hildibirî û cîda direqisî. Kêf bi eşq û şa pêş de diçû. Gava qîza mezin derdihat, nêzîkî Amed bû û guhê wî de tiştek got. Her du tevayî derketin. Serê gişka germ bû, kesekî çûyîna Amed texmîn nekir. Amed gelekî derengî ket. Hela carekê duda dolebaşî dawa wî kir, lê gotin wekî ne viraye, derketiye. Şev nîveka şevê bû. Devra îdî dengê strana cihala nedihate bîstinê. Ew bela bibûn, her kes çûbû mala xwe. Her tenê otaxa mezin de dengê dev û zirnê, meyê û dengbêja kêm nedibû. Kêfê fûr dida. Diqewimî yek merî radibûn û kereker diçûne mala xwe. Hemberî êvarê ê pêce merî kêm bibûn. Li otaxê de hela gele cimet mabû û dolebaşî yek heft salxî tanîne ortê. Amed bi qudûmê sist derdihat. Pala xwe da dêrî sekinî. Wexta meriya rind dîna xwe bidayê, wê pêra pêra texmîn kira wekî xemeke giran dilê wî hingavtiye. Şabûna berê bengzê wî tune. Têbî jî çavê wî şêlû bûne. Qurçimekê ser eniyê hê kûr bûne. Lê çimkî rûniştî ser xweş bûn, kesekî ew guhastina ser bengzê Amed texmîn nekir. A Amedê bira! Tu xêr hatî? Gava çavê dolebaşî Amed ket gotê. Teyrê bimbarek tu ku da çûbûyî? Te nedigot cimat rûniştiye, salxê pêk tînin, ez çawa van camêra tenê dihêlim û diçim. Amed xwest bengzê xwe xweş ke, lê nebû. Zorê vebişirî û gote dolebaşî. Wele ez serî cimata hazir kim, şixulekî gelekî ferz hebû ez nikaribûm neçûma. Hûn ê bibaxşînin. Na, bira can. Baxşandin tune, dolebaşî gotê. Me qirar kiriye te cirm kin. Niha ser dilê te. Yan tu gotî pêvî şelbikê hanê mezin, şeravê vexwê. Yan jî gotî tu bireqisî. Ji her de yek ese ye. Mêrê kêleka dolebaşî rabûn şipiya. Berê xwe Ameda kir û got. Êvar da sivikê bira me re gula dirije. Ser darê linga qir bû lê tu jî kî zane çûyî çiva mijûl bûyî? Ahmed zûr bû çavê wî nihêrî, paşê serê xwe kire ber xwe û xeber neda. Em giçk ji qirara dolebaşê re qayl in. Yekê qilç da rûniştî gotê. Ahmed serê xwe hilbirî, aliyê wî nihêrî lê dîsa caba wî neda. Welay dolebaşê rast dibêje, çend serê germbûyî wî alî vî alî kirine gazê. Gişka Amed dinêrîn. Serê wî berdabû. Destê xwe dabû dîwêr wekî jê re bibe taqet. Destê dinê jî dabû ber nav kêlka xwe. Xêle wext deng jê nehat. Paşê nişkêva destê xwe ser dîwêr hilda, gavekî pêş de hat. Heyran! Werin dest ji ya xwe min bikişînin. Serî berda Amed bi lavayî gote hazira. Ez î kalî extiyar im, wesiya me, taqet jî min de nemaye. Lê gava dinê taqetê te hebû, wekî te dixwest xwişka nenê paçkî? Erê? Dolebaşî got, Na bira can, qerarê me qerar e. Tu gotî cirmê bikişînî. Amed kesereka kûr rahişt, dengê xwe nekir. Na! Em ne qayil in. Wekî xalê Amed şeravê we xwe. Bira bireqise. Ji textê cihala dengekî zîz hate bîstinê. Erê, erê, bira bireqise. Cihalê dora texte hevra hevra gotin û destê xwe li hev xistin. De wextê textê cihala dixwaze wekî tu bireqisî, gotî ese bireqisî. Ya na ez zaf zanim şeravê we xwe herî çi ecêbê bikî. Sivik ev cumle kutasî bi ken got. Amed nayserî serê xwe berjêr kiribû û bin birya da zurbebû dolebaşî dinêrî. Bi xwe jî nizanbû çi bikira. Ez heyrana çavê we me. Werin bidin xatirê Xwedê. De ji min û reqasê bikişînin. Ew bi lavayî hate hazira. Na, na, esa nebû. Lavayê te îro cem e derbaz nabe. Dolebaşî nişkeva ji cê xwe rabû û hevekî bi xeyr gotê. Xwe em vê derê bazarê nakin. Xwestina cimetê zagon e. Tu xweyê dawat î. Wekî tu tesmîlî xwestina cimetê nabî, gişkê jî çav bidine te û tu kesê tesmîl nebe. Axir dilê min naxwaze. Ew xeber bê hemdê Amed ji dêv derket. Çira dilê te naxwaze? Dolebaşî ecêbmayî jê pirsî. Şikir daweta kurê te ye. Çima gotî dilê te nexwaze? Wekî dilê te nexwaze wê dilê kê bixwaze? De xeysetê dolebaşî isa ne. Gelekî ji xeberdanê hez dikin. Ew jî dolebaşîkê isa bû. Çawa dibêjin te xwe manatekî lê da hezar manatî jê xilas nedibûy. Amed xeysetê wî zanibû. Nişkê ve Amed serê xwe hilbirî, têbê jî fikir ji xwe dane revandinê. Bi beşereka zorkuştî berbirî dolebaşî û hazira bû. Min qesîka isa got û xwest ya xwe ji ya we xilas kim. Lê ez dinêrim tiştekî boş betal e. Bira gotina we be. Hazira giçka hev re destê xwe li hev xistin û kirine gazê. Aferim Amedo! Dolebaşî sêmanatek derxist Aliyê sazbenda şand wekî miqamekî lê din bona Amed bireqise. Çend meriya jî dest birine cêva xwe û bona hurmeta Amed sazbenda re pere şandin wekî tûşî lêxin şabaşa gazî kin. Bû gimîniya defê û qûjîniya zirnê. Hazira gumre destê xwe li hev xistin, ortê de cî vekirin wekî Amed bilîze. Lê Amed hela cihê xwe de sekinî bû, serî wî berdabû. Deqekî zêdetir def û zirne lê diketin. Lê Amed ji cihê xwe nedilipitî. Dêrî bibû, nizanbû çi bikira. Nişkêva serê xwe hilbirî, cimeta rûniştî nihêrî. Têbî jî teze dengê def û zirnê ketine guh, bi gavê sist pêş de hat, destê xwe hilbirî reqisî. Lê sarbûneka mezin nava reqasa wî de hebû. Carekê duda vir da wê da çû hat, destê xwe nava hewê da bêtewşe hejandin û bi xwe jî texmîn nekir wekî çawa cî da sekinî. Paşê sekinandina wî sazbenda hevekî lê dan. Paşê dengê defê dane kerkirinê. Çend meriyê kêfxweş hela destê xwe li hev dixistin. Eva jî bona Amed giliyê xwe kuta nekir, lez derî ve derket û çû. Xwedê saeta Amedê bira rabe. Dolebaşî ji cê xwe rabû û got, Reqaseka çawa dike? Lê nizam çima dîsa fiziran derket. Ez wî careka mayî jî cirm nekim. Bes e camêro, te kale mêrî xêr e. Yekî navsere gote Dolebaşî. Zurneçî serê xwe aliyê devçî de kir û hêdîka guhê wî de got, Çira kêfa Amed tune? Ez çi zanim? Devçî got û milê xwe hilkişand. Dibe topayî ne bi dilê wî ye. Ew otaq li ku nan danîbûn, êpêceyî ji mala Amed dûr bû. Kurê mezin zû dava ji bavê cihê bibû û ev otaxa wî bû. Hûrmûrê xwe kişandibû mala bavê, otax vala kiribû û nanê dawetê wê derê danîbûn. Lema jî ji malê kêm merî dihatin wê derê. Hemî dengê malê jî qet nedigihîşte vê otaxê. Her car caran neferê malê dihatin dinihêrîn çika çi lazim e bikin, dikirin û paşê diçûn. Êvarê çûyîn hatin gelek bû. Lê paşê bawer bikî tu kes nedihat. Her tenê Amed û kur bûn, wekî hey dihatin diçûn. Paşê kur jî qet carekê nehatine kevşê. Merî ser textan rûniştî kêfxweş bûbûn û ji vê otaxê der tu dinyake mayîn texmîn nedikirin. Talaşa wan bû kê hat kê çû. Ev fikra wan re jî derbaz nedibû wekî çira kurê Amed nayîne kifşê. Çira nîvê şevê şûnda tu kulfeteka malê derda nehatiye. Dibe difikirîn westiyane cîkî serê xwe danîne hêsa dibin. Salxî êdî ser hev de hatin. Kew kete sibê. Cimat rabû derkete derva. Bîna kivava ew der hildabû. Hahanga texte anîn, berdêrî vekirin, çend butulge araq, çerez danîne ser û heviya kivava man wekî teştiya xwe bixwin. Xatirê xwe ji xweyê dawetê bixwazin û her yek here mala xwe. Kivav hazir bûn. Kirine sinyê, anîn danîn ser texte, giçka tasê xwe tijî araq kirin û bi pêşdaanîna sivikê dolebaşî vexwarin eşqî şems. Her yekî çîkek kivav hilda, xêlekê her tişt seqirî. Gişk kivava da ketibûn. Wexta hevekî nanê xwe xwarin, dolebaşî salxîk dudoyê dinê jî pê anî. Amed nava mîra de sekinîbû. Serê wî berdabû. Ew qe nêzîkî texte nebû. Destê xwe neda tu tiştî. Dolebaşî kas hilda. Cimat, ewî got. Me şikir, rûkî rûspîkî şaya xwe anî serî. Bira mirazê me bûk û zavê me bibe. Ser belgikî kal û pîr bin. Bextewar bin. Qapiyê Amedê bira jî şên be. Hertim tê de textê şaya vebin. Êdî sibe safî dibe. Em jî westiyan e, kesirî ne. Me re jî xweyê dawatê re jî hêsabûn lazim e. Werin em vê kasayê vexwin. Eşqê çûyî maya. Kê ku diçe Xwedê oxira wî re be. Yê ku dimîne Xwedê rehetiyê bidê. Hazira her yek hindava xwe de dua bû ku zavê teze, xweyê dawatê û hevdu kirin, tasê xwe welgerandin. De Amedo, tasê hilde, îzna cimatê bide, bira herin. Dolebaşî tasek tijî kir û dirêjî Amed kir. Ewî te jî ji cê xwe nelepitî. Tas destê Dolebaşî de ma. Serê xwe berjêr kiribû erdê dinihêrî. Cimetê wî nihêrî, paşê çavê hev nihêrîn. Amed çend deqa isa cê xwe de sekinî, paşê serê xwe bilind kir, tas ji destê Dolebaşî girt, dest lê dilerizîn. Araqa tasê de pêl da Ê pêce jê rijiya. Cimat, ewî bi dengekî zelûlî got. Hûn ser çava ser sera hatine. Ez zaf ji hurmeta we razî me. Tê bêjî bîna wî diçikiya, ancax xeber ji dêv derdiket. Lê bira ev tasa jî Bibe Bibe tasa rahmetê. Gişk çavê hev nêrîn. Destê wan sar bû ber wan dihatin. Tasê destê hineka ketin, şikestin. Tê bêjî êvar da nekirine ne vexwarine. Çawa bira bibe tasa rahmetê? Dolebaşî gotê, Xwe te hişê xwe hinda nekiriye. Erê, bira ev jî bibe tasa rahmetê. Amed gilî xwe wekiland, kesera kûr rahişt. Bira reme reyê miriyê hazira be. Reme reyê wekîlê min be jî. Hazir cê xwe de bibûne risaz. Xeberdanî yekî nebû. Amed jî tasa destê xwe danî ser texte lê tas cê xwe de nesekinî, ket. Araq tê de rijiya ser texte û mîna hêsrê dayikeka kur lê mirî jor de gur bû hat. Lê paşê niqit niqit dilop kir. Heyran, xwe tu nexelifî, çi xeber didî? Dolebaşî gotê. Hela bêje çika çi qewimiye, tu vê spê şebeqê isa bêwa bêwa xeber didî. Ahmed miçiqî bû, sekinî bû. Pakê xeberdan pê nedibû. Hazira jî nizanbûna çi bikirana. Ser hev re, bin hev re diçûn, dihatin. Xulese Amed serê xwe bilind kir, stiyê xwe alîkî de xar kir û bi dengekî melûl got. Duh paşê anîna bûkê, wê bêxweya maşîna me siyar bû çû pey hevalê xwe. Rêva avariya daye, maşîne welgeriyaye û xaxa jî hatiye kuştinê. Weylê mala te xirabûyî. Te çi ecêb anî serê xwe. Merîkî navsere got û bê hemdê xwe destê xwe li hev xist. Hûn kengê pê hesiyane? Dolebaşê jê pirsî. Nîşev bû. Gava cinyazê wî anî. Lema ez wî çaxî dereng ketim. Min nehîşt bikine dengî, min re dest nedida. Min hûn anîbûn ser şayê ne ku ser şînê. Weylê ocaxê te kor bûyî, hey! Dilê te pola ye! Cinyazê kurê Meryayê bêmiraz mal da be, Merî jî rabe daweta wî nede te mirandinê û hila ser da jî bireqise. Min emrê xwe da hila ecebê ha, zilmê ha giran nedike bira. Ewî navsere gotê, Min nedixwest daweta wekîlê min bite mire. Ahmed bi kelogirî got. Belkî ew yek Xwedê çetin bê. Ka Xwedê heye? Dolebaşî got û destê xwe berbirî ezmana kir. Wekî zilma ha dibare. Koma dawetvaniya bû koma hewariya û ber bi mala Amed rê ket. Ewî navsere dabû pêşiyê. Kilameka şînê digot, yê dimayîn biraw dikirin û diçûn. Dewsa dengê def û zirna duh vê şebeqê, dengê kilamê şînê parwaz dida. Kom çû gihîşte mala Amed, biraw kirin û derda çûn. Ecêbeka giran ber çavê xwe dîtin. Cinyazê wekîl danîbûne ser textê nanxwarinê, xêlya bûkê avîtibûn ser, xemla bûkê jî êxistibûn, serda pê de kincê reş lê kiribûn, melûl melûl destê wê li ber riya ber serê wekîl sekinîbû. Hêsirê wê dipekiyan û diketine ser belgê ber serê wekîl. Lê wekîl te tirê nemiriye, raza ye. Tu dexme ser sûretê wî tune bû. Her tenê serê wî pêçayî bû. Bav bin piyê de sekinî bû. Destê xwe tevarkirî zûr bibû kur dinihêrî. Lê hêsirek ji çavan nedihat. Her tenê ax e ax, of e ofa wî bû û cixare ser cixarê dikişand. Diya reben xwişkê qertal xwe peritandibûn. Wele bira zilmeka giran e. Mêrekî mezin. Ku kêleka Amed sekinî bû got, Hela tu kesî zilmê ha nedike. Qurn dewra da kê dike kê bînaye daweta zavê bibe şîna zavê. Bê zava û zavatî nekiro. Amed bilind got û tepa hate nava çavê xwe. Meriyê kêlekê milê wî girtin nehîştin. Edetê wê derê sa bû, wekî sê roja mirî xwey dikirin. Nava wan her sê roja de bûk ji ber serê wekîl dûr nediket. De behsa mirinê zû bela dibe. Cima çawa dibêje siyarê mirinê yî lez e. Nava wan her sê roja de deqekî mala Amed xalî nebû. Destek dihat, destek diçû. Hewarî ha ser hev dihatin. Çawa edetê kal bava bû, cînara hewarî nav xwe de par vedikir û her yekî destek hildanî dibire mala xwe, jê re ezet qulixî dikir. Amed û neferê malê yî mayîn jî hewariya re dibirin, nedihîştin wekî mala mirî tu tiştek bike. Xulese roja sisiya paşê nîvro meytê wekîl hildan birin tesmîlî axê kirin. Ahmed ser cinyazê kur sekinî bû. Jor da lê dinihêrî, miçiqî bû. Hêsrê wî nedihatin. Her carna tepa dihate nava çavê xwe û digot, Law, kê ecêbê ha dike, nanê daweta meriya bibe nanê xêra meriya. Cûk û mezina xwe zef nedikirin, digiriyan. Bûk jî bi wan kincê reş ve anîbûn ser mezel. Du kulfetê cihal ketibûn bin mila, xezûr nêzîk bû, çû serê wê û got, Ez heyrana bûka xwe ye bêzava me. Ew ê jî xavîte pêsîra xezûr, hêsrê wê rê nedidane hevdu. Çend hêsir rijiyan ser pêsîra bêşmêrta xezûr. Wekîl heq kirin. Çawa edet bû, paşê hatina cimatê, şêx tenê ser mezel ma, mirî tesmîlî dewrêşê erd kirin û ew jî vegeriya. Amed, Kur, qewm pizmamê nêzîk ber dêrî sekinîn, wekê xelq serxweşiyê bide wan. Pêşiyê hewarî, paşê jî der cînar ketine rêzê, ber wan re derbas bûn, başqe başqe serxweşî dane her yekî. Çende kete ortê. Ew goşt, îçke, çerez, êmîş ku ber daweta wekîl mabûn, tevî nanê xêra wî kirin. Bûka bi xêlî lê bi timtêla reş ber perdê de tenê ma. Bûk bi kincê reş bû. Serê xwe ji malê dernedixist. Şixul emelê malê dikir. Ber destê xwesiyê diçû dihat. Devê xwesiyê nedigera jê re bêje bûkê. Digot qîza min. Xezûr jî wî cureyî bû, issa şîrin şîrin gazî dikirê, te tirê qîza wî ye helal e. Ew ê jî gelekî qedrê xasî xezûrê xwe zanibû. Ber destê xasiyê mînanî bişkoriya bû. Her êvar tej tijî av dikir, danî ber xezûr datanî, gorê wî dêxist, lingê wî dişûşt. Wextê razanê xasî xezûr dikirine nava ciya, lihîf ber pişta wan de dikire xarê, paşê lempûçke vêdisan diçû otaxa xwe, lempûçka otaxê ditemirand, kincê xwe dêxist û tenê dikete nava ciya. Rojê ew qasî lê çetin nedihat. Şixul emel de diket û tê bêjî halê xwe bîr dikir. Lê wexta dikete nava ciya, Temamiya giraniya wî halî dihate ber çava. 1001 xem xiyala serê xwe hildidan û nedihîştin xew bikeve çava. Zûr dibû arikê dinihêrî. Rojê dibihurî dihatine bîrê. Her tim sifetê wekîl ber çava bû. Dengê wî, îlahî kenê wî jî berguha bû. Nişkêva dilê wî tije dibû, li heyv dikişande ser serê xwe, Vedigeriya serê xwe dikire nava belgî û xwe derd kula re têr digiriya. Sibê ku radibûn çav lê sor dibûn, diwerimîn. Neferê malê ew yek didîtin kula wan hê teze dibû. Sifte qe nikaribûn wî halê sazbûyî re qayîl bibin. Lê çi ji desta dihat? Xêncî wê yekê wekî bê hemdê xwe hat dizêrandin. Lê ewî halî nikaribû dirêj bikişanda. Wede gotî ya xwe bike, bere bere birîn bikewanda. Mehek derbas bû. Rast e birîna Amed hela teze bû. Lê merîkî dinê dîtî û zanebû. Fehm dikir wekî ev halê han nikare gelek wede bikişîne û nikare bikeve bin gunê bûkê. Êvarekê ewî gazî neferê malê gişka kir, dora xwe dane rûniştandinê, cixara xwe derxist, vêxist, çend qulab danê, Kûr re cam kir û xêlekê xwe ker kir. Pirseka min heye. Ewî gote neferê malê. Ez dixwazim hûn giş jî haş pê hebin. Felekê hemîn mala min xirab kir. Zavê mala min dilê wî tije bû. Xeberdan pê nebû. Nikaribû giliyê xwe kuta bike. Xêlek wext serê xwe kire ber xwe Bi herdu destan serê xwe girt. Niha pirsa qîzê maye. Ez naxwazim bikem bin gunê wê. Law, ew berbirî bûkê bû. Hergê qayiliya te hebe, ez ê cabê bidim bavê te, bira bên te bivin. Qûre qûra nenê û qîza bûn, digiriyan. Kura serê xwe berjêr kiribûn, destê xwe danîbûn ber eniya xwe. Bûk sekinîbû. Destê xwe dabû ber rûyê xwe, stiyê xwe xwar kiribû. Paşî gotina xezûr, bûk nêzîkî baltûza xwe ye biçûk bû û guhê wê de tiştek got. Bavo, qîzê gotê. Bûk dibêje, bêjne xezûrê min, rûyê min bin piyê wî ye. Ez tu ciya de jî naçim. Hesêvankî ez jî qîza vê malê me. Helbet Xwedê min re jî isa xwastiye. Ahmet zûr bû çavê bûkê nihêrî, ew ê destê xwe dabû ber rûyê xwe û serê xwe berjêr kiribû. Nenê û qîzava jî êdî nedigiriyan. Kur zûr bibûn çavê bavê dinihêrîn û heviya qirara wî bûn. Ewî çawa bigota isa jî wê bihata kirinê. Mal da giliyê Amed zagon bû. Lê gotina we çi ye law? Ew berberê kura bû. Gotina me yê çi be bavo? Kurê mezin gotê. Gilî giliyê te ye. Te çawa got me qebûl e. Law, dewekî dilê te çûyînê tune. Ewî gote bûkê. Tu xwe çawa qîza vê malê hesab dikî? Em ê te ser qîza re bigirin. Lingê te ser çavê me. Bimîne, hesêvankî ev jî mala bavê te ye. Bi navê Xwedê tê tu ferqiyê nebînî. Lê her tenê pirsek, çawa qîza malê tu gotî me gişka re xeverdî. Bû niçe niça bûkê, serê xwe hejand. Na law ez îzna te didim. Me gişka re jî xeber de. Tu êdî bûka vê malê nînî, qîza vê malê. Wextê de jî em ê te verekin çawa qîza malê. Bi vê yekê ve jî xeberdan kuta bû. Neferê malê rastê jî mînanê qîza malê berbirî bûkê dibûn. Ew ê giçka re xeber dida, isa diçû û dihat çawa qîza malê. Dercînan giçk wê yekê hesiyabûn. Rojekê jî wextê dîsa diya bûkê hate cem, Qîza xwe başqe kir û jê re xeber da. Law lê wê ha çawa be? Ew ê gote qîzê. Çi wê çawa be? Qîzê bi pirsê caba dê da. Dê texmîn kir wekî qîzê fikra wê fehm nekir. Halê te yê çawa be? Cihal cihal, xwe hetanî hetayê ha namînî. Dê gotê û zûr bû çavê wê nêrî. Texmîn kir wekî vê carê qîzê fikra wê fehm kir. Reng li qîzê çû, serê xwe kire ber xwe û hêdî hêdî gote dê. Dayê, ez êdî nefera mala we nînim. Ez nefera vê malê me. Şikir mezinê malê merîkî dinê dîtiye. Zane çawa bike. Hevekî navbirî da xeberdana xwe, paşê ser da zêde kir. Dayê, ez hêvî dikim careka mayîn wan giliya ber min neke. Birîna min teze neke. Dezmal derxist, hêsrê çavê xwe temiz kir. De xêr gunê te stiyê te law. Min te ra got bira xelq nebêje bê xwe ye, kesek lê nabe xweyî. Dê bi xeyt gotê. Xweyê min çi ra tune ne? Şikir xezûrê min mînanî çiyakê ortê ye. Ew ê jî bi xeyt caba dê da. Ew xeberdan bi wî coreyê kuta bû û êdî ti cara nehate wekilandinê. Bavê Bokê jî ew yek qet carekî neanî ser per baskê xwe. Salekê zêdetir derbas bû. Zû da xêr xêratê wekîl dabûn, kuta kiribûn. Rast e wekîl nehatibû bîrkirinê lê birîn êdî teze nîbû. Û jana wê jî ne mînanî berê bû. Rojekê jî çend merî hatine mala Amed û dawa mêrvatiyê jê kirin. Em hatine qîza te bixwazin. Wana derheqa bûka wî de gotinê. Çimkî zanibûn wekî Amed tu cara jê re nabêje bûkê. Her tenê dibêje qîza min. Aqilê Amed xor dibirî, begem dikir. Neferê malê şêwirî û gava dît wekî ew jî qayîl in, qîza xwe ya biçûk şande cem bûkê, wekî fikra wê bihese. Qîza biçûk hat bavê re got, wekî bûkê gotiye çawa aqilê bavê min dibire bira isa jî bike. Û çawa erf û edetê dinê bû. Bûk nîşan kirin, çend meye ketine ortê hatin elemetî dane Amed wekî karê bûkê bike. Çi cihêzê bûkê xwe re anîbû, destê xwe nedane qet derzîkê jî. Hela ser de jî weke wî cihêzî, cihêzekî teze kirîn û danîne ser. Çawa lazim bû karê bûkê kirin. Bira dilê qîza min ji min nemîne, Amed digot. Hemin mirazê me pê nebû, bira Xwedê oxira wê re be. Pêşê de Amed elemetî dabû xizmê xwe. Wekî nevî nevî difikirin defê nexin. Bira bên bi def qîza min bibin. Ewî cab ser wan de şandibû. Qîza min qîz e, jinebî nîne. Wekî bê def bibin. Wekî bê def bên, qîza ez bidime wan tune. Rojekî berî siyarkirinê bûkê Amed gazî kirî, anî cem xwe, Kêleka xwe da rûniştandinê. Xêleke xwert xwe ker kir, keserek dudê kûr rahişt, cixare derxist, hemdê xwe vêxist, qulapek dude danê. Zivirî ser milê xwe re bûkê nihêrî û gotê, Law, min bona pirsekî gazî te kiriye. Hevekî navbirî da xeberdana xwe, nedixwest bûk wî agirî texmîn ke ka wê saetê dilê wî de tişxulî. Wê sibê te siyar kin. Xwedê oxira te re be. Lê hêvîkirineka min ji qîza min heye. Lingê xwe ji mala me nebirî. Bû giriya û xavîte pêsîra xezûr. Kela wê gelekî rabibû û ew ê nikaribû xeber da. Amed destê xwe dabû ser serê wê û çend hêsir ji çavê wî jî pekiyan. Serê wê isa ser milê xezûr bi dengekî lerizok hilda ha got. Bavo, at qirar be. Ez ew qasî naçim mala bavê xwe nayim, çi qasî bême vira. Wekî te min bikutî ji malê derxî jî, ez tu cara lingê xwe ji vê malê nabirim. Amed xwe xwe ber dilê bûkê de hat û her du bi çavê şil ji otaxê derketin. Çawa Amed gotibû, isa jî kirin. Hatin bûk bi dev siyar kirin birin. Paşê birîna bûkê tê bêjî birîna Amed û neferê malê teze bû. Amed ber xwe de nîşan nedida. Lê nenê nikaribû. Tê bêjî wekîl teze miriye, rûniştibû şîna wî dikir. Amed hat lê hilat paşê ew ê dengê xwe birî. Çendekî şûnda çûne sertêdana wê. Hela sala wê jî temam nebibû, gava çûne pey anîne zêyî. Wê rojê de bûkê û mêrê wê lingê xwe ji mala Amed nedibirîn. Bibûn mînanî neferê malê. Wekî rojekî nehatana, kirê wana dihate Amed, nenê û neferê malê mayîn. Isa hînî hev bibûn mikuriyê wan dikirin. Meriya tirê rastê jî qîza wan û zavê wan in. Û wiha du cara ber derê Amed dev lê ket. Carekê bûk anîn malê, careke mayîn bûk anî verêkirin. Du cara boksiyarkirin. Emerîkê Serdar, bona bîrayîna Fêrizê bira, sala 1977.